Ji bo hemû gelê me yê welatparêz, bi taybet ji bo gelê me yê Kobanê, hûn hemû vir nas dikin ev dibistana reş e. Li hemberî dibistana reş di dikanekê de malbatê me hene. Ev malbat jî zarokê wan biçûk in. Pêwîstiya hemiyan bi şîr û hefadê zarokan hene. Her kesekê ku dixwaze bê arîkar bibe, ji bo van zarokan bibin arîkar, dikarin bên gel Mekteba Reş, Komîna Şehîd Moro di dikanekê hemberê dibistanê de ne. Ji bo hemû gelê me, ji bo welatparêzê me yê xêrxwaz ê ku çi ji destê wê tê. Niha zarok di dikanê de ne, dicemidin. Zarokê biçûk şîr tune ye. Ji xwe berî vê jî me dîmenê zaroka 40 rojî girtibû ku şîr nîne bi xwe. Ev jî zaroka me ya 40 rojî ku gava dinê me dîmenê wê belav kiribûn. Bêlla Mihemed. Ku emrê wê 40 roj e û pêwîstiyê wê bi şîr heye. Her kesekê ku dixwaze bibe arîkar di dikaneke li beramberê dibistana reş di komîna Şehîd Moro dimînin. Ev jî Sivêlna 4 salî ye. Dilê wê qul e. Pêwîstiya wê bi arîkarî û derman heye. Ji xwe her kes dizane ku dorpêçeke pir mezin li ser Kobanê heye. Lê rewşa zarokên Kobanê bi taybet yên nexweş ê ku ji gundewarên dûr hatine ku nekevin destê çeteyên DAIŞ'ê hatine bajar niha rewşa wan pir xirab e. Bi taybet di aliyê tenduristî de rewşê wan pir xirab e.